Lêvegera siyasiya nabera her du aliyên tevdem û civata niştimaniya Kurdên Sûriya roj bi roj lawaztir dibe. Her du alî hevdû bi rawastina civîna karên lêvegerê tawanbar dikin. Aliyê tevdemê eger awê bê nakokiyên nav civata niştimanî vegere û civata niştimanî jî dixwaza aliyek sêm bo çaderîkirina lêvegerê dike. Lêvegera siyasî Kurdî got di encama rêkeftina dihokê ya got di navbera aliyên serekeyê tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê de piştî guftûgoyên dirêj hatibû avakirin, piştî demekî ji destpêkirina karê wê li ser erdê ji ber nakokiyê di navbera partiyên aliyê rêkeftinê karê lêvegerê hat rawestandin. Her du aliyê vê rêkeftinê hevdû bi sedemên rawestandina civîn û karê lêvegerê tawanbar dikin. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê got gelek caran nakokiyê wê navxweyî bû sedema astenkirina xebatê wê di lêvegerê de vê carê bi mehana li darxistina hilbijartinên şaredariya ji aliyê rêveberiya Xweser ve karêxweyî lêvegerê û amadebûna di civînê wê de rawestandibû. Abdüsselam Ahmed endamê rêveberiya Tevdemê di daxuyaniyekî de ji kêniyên re ev yek te'kîd kir û da zanîn got sedemên hilbijartinên şaredariyan mehaneyê ji bo got Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê pê nakokiyê xwe yê navxweyî bi têkiliyê bi Tevdemê re girê de. Paş gavavêtina kirin nedî cî debû heqîqeta ew buhaneyê yani derdixin hiceta derdixin meselê hilbijartinê şaredariya jî me ji wan got fermo kerem bikin yani lê nakokiyê navan di xwe bi xwe bû sedem ji xwe vê dawê we jî bihîst yani ew nakokiyê di navan di eşkereyî li ber çavayî ca ew dixwazin van nakokiyê xwe yê hundirîn di navan di bi xwe de derxin ji derve û meselê têkilî danûstandin bi Tevdemê re bikin buhane û hicet. Ji alî xwe ve Mihemed İsmaîl endamê rêveberê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand got ji bo ewkarî bin karê xwe yê di lêvegera siyasî de berdewam bikin gereka aliyekî sêyemîn di rêkeftinê de hebe û protokolên neh di rêkeftina di navbera her du aliyan de bên zêdekirin. Tarafê siya nav me de tune ye. Tune ye yek bêjî wela ev aileyan ev aile. Em her du tenê li hev dirûnin em li hev nakin. و اف مسألة هي ما أوا قد واتشتي تفصيلي دجي مستقبلا قد طرف السياح هب أم شرايك يجير ببينن أم لهيفيا كأم بنرن بتش شرايك هب ملحقك جير هب مبادرك دي هب طرفك هب بس جوا يعني أزدبينم دوي في جرابي بتر بريكو بيك بطرف السياح ناف مدى آماده بد هر تشتكي ده حتى قو ركفتن جيبه جيبه Evnerîn û helwestên di demekî de got her du aliyên rêkeftina dihokê te'kîd dikin ser giringiya vê rêkeftinê û pêwîstiya berdewamiya karê lêvegera siyasî Kurdî. Lê berdewamiya nakokiyan di navbera her du aliyan de berê lêvegerê dide ber bi çarenûsekî nediyar ve. Rêber Cezîrî KNN Qamişlo.